Vega alim ya dibê mala. Ana malayê diyanetê bin, malayê zikatê bin, malayê berdikana bin, malayê çi dibê bila bibê. Ew mala heger ayetê Xuda hadîsên Pêxemberê aleyhissalatu vesselam bi timamî bêjê bênê ziman, wan nefiroşê, wan neveşêrê ji bo menfîeteke dunyewî, ew hingî ew alim e, ew alimê Îslamê ye, warisê Pêxemberê me ye aleyhissalatu vesselam. Lê wexta ku kî dibê bila bibe, navê wî şêx bê, navê wî welî bê, navê wî mala bê, navê wî îlahiyat bê, navê wî profesor bê, navê wî çi dibê bila bibe, wextê ku ayetine Quranê, hedîsine pêxember veşêrê, hineka nebêjê û meqes bikê, sansorê dênê ser wa, ew ne warisê pêxember e, ew ne alimê îslamê ye. Ji wî re tê gotin Bel'em. Bel'em, ewanê ku ilmê ku xwendin wan ayet û hedîsa ne wek hawayê ku Xwedê û pêxember gotî dibêjin. Bi hawayê ku menfîeta dinyayê çilo ji wa re lev tê wilo dibêjin, bi hesabê serok û mezina dibêjin. Ayet û hedîsê ku li hesabê wan serok û mezina werin dibêjin, ayet û hedîsê ku li hesabê wan nayê diveşêrin. A, ji xwe ji wan re nayê gotin warisê pêxember.